Bîner û temaşevanên hêja li her cihekî bên ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê bername civat taybet e bi metirsiyên operasyona Tirkiye li ser bajarokê Til Rifetê û li ser bajarê Minbicê. Mijara me ew li gel her yek ji mamoste Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd û li gel mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel mamoste Reşad Silêman endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we jî hebe di çarçoveya mijarê de hûn karin arasteyê mêvanê bernama civat bikin bi rêya hiştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê arkê tê pexş kirin. Mamosta Reşad ez ê cem te dest pê bikim mijarê. Duh Erdogan Ragihand ku ew ê operasyonekê li Bakurê Sûriyê encam bidin dest pê kir û di berdewamiya gotina xwe de got ku ew ê Til Rifat û Minbicê ji pkk û baskên bi ser ve pak bike li gorî ku ew digot terorist. Yanî li vê derê pêwîst e çi were kirin mamosta Reşad? Çi tê xwestin heta ku rêgiriyek rê li pêşiya operasyona Tirkiye Were girtin û operasyon newê encamdan û Rojavayê Kurdistanê ji vê karesatê were parastin. Belê. Spas ji te re û ji biraderên beşdar her du mamostê hêjar û ji temaşevanê te re. Destpêkê ez dibêjim yanî ev projeyekî berfireh e. Ev proje hinek Rehendî û ebadê wî dûr hene. Ji bo em vê projeyê nas bikin yan jî bidin nasîn bi heyfiyatê wî û bi beşn û eczayê wî pêwîst e em bizanin ev proje ne projekî sereke ye û ne projekî dawî ye. Xelekek ji wê zincîra dûdirêj a projeyê sereke ê berfireh ê firawane ê dijî ew jî ew xeleka berpirsa kurdî yê a kêşeya kurdî. Yani ya Tirkiye ye li dijî pirsa kurdî me? Belê, belê temamen. Pirsgirêka kurdî pirsgirêkek dîrokî ye. Ji berî sedê sala ve ev plan û ev meşarî û ev proje û ev xutat hatine danîn ji bo tunekirina wê xeleka serek, ji bo rênedana gav avêtina wê xelekê, ji bo nejiyana wê xelekê. Ji ber wir di baweriya min de Ev projeya îro Erdogan ne projeya me got na ya dawî ji ber projeyê Erdogan di van 20 salî de û xasta nişatina Erdogan de baş 18 salî de. Mamoste Reşad vê dirê yanî ser gotina te jî ji ber ku ne pîlaneke weke ku te amaje pê kir nêzîk e ji dûr ve hatiye dariştin ji demeke dûr ve wê berdewam jî bike. Yanî pirsa min di vir de dîsa pirsa xwe dubare bikim. Tevgera Kurdî hûn weke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku xwe bi nûnerê gelê Kurd dibînî û xwedanê projeya netewî pêwîst e çi were kirin yanî bi awayekî giştî heta ku rêgirî wê operasyonê were kirin û ew pîlana Tirkiye bi ser nekeve. Ew rêgiriyek karane fiilî em nikarin bikin ne em ne ê em helîfê wan in. Belê. Îro Bi rastî em bêjin ê herî nêzîk tefahumê de di warê siyasî de di pirsgirêka Sûriya de nêzîkî Tirkiya em in. Encûmena Kurdî. Encûmena Kurdî bi serîh el îbare di beyanatê xwe de me got, me got em dijî vê vê projeyê ne. Me got ev proje wextê ne wextê wê yî, ne di riya xwe de hatiye, ne rewa yî. Çima? Ji ber qerarat û muqerrerat û biryarên şerîeta dewlî heye û li sereke 22 54. Ew karê pirsgirêka Sûrî çareser bike. E'zar û mehana nehêle ji van wek van projeya re. Di bin navê em ê penabera vegerînin û em ê jîngehek amin û aram ji wan re peyda bikin, ew. Muqerreratê dewlî ne wa dibêjin. Qerratê dewlî, qeraratê dewlî 22 54 Cinêva yekê Bes Tirkiye mesîrê berjin ji ciz nate ji bo ez pirs cewaba te bidim. Penaber divê vegerin bi rengekî razî û tewî. Penaber vegerin dibin cîgehekî amin û aram de. Penageh vegerin cihekî jiyana wan û heyata wan û meîşeta wan giş bê peydakirin û bê wefirandin. Îro penaberê me wextê Erdogan meşrûê xwe, projeyê xwe diyar dike û wê milyonek penaberê Sûriya bîne li van cihan ê ew nav dike navçeya aram. Milyonek divê têxe hîsabê xwe de milyonek penaber jî wê bihecine ji nû ve. Fe ew çi mentiqa amin û emanê yî? A heger tu yekî bîne têxe şîna mala yekî dû tu ya bihecirîne. Ev navê me got me got em navê nakin mentiqa amîne. Heqîqeten dibe mentiqa emnî ye. Û meşarî'ê emnî îro li ser miletê me û li ser Sûriya jî Bi rastî em ne pê re ne û em ne muwafiq in pê re. Baş mamosta Reşad miremêne dubare vegerim cem te. Mamosta Mustafa Erdogan yanî dema ku destpêka behsa operasyoneke leşkeriya Tirkiye dihate kirin bajarê Kobanê jî dihate binavkirin yanî gelek ragihandin û jêderên ragihandinê yên navdewletî û herêmî navça Minbicê, bajarokê Til Rifetê û bajarê Kobanê digot ku operasyona leşkerî li her sê navça werê encam dan. Yanî deh Erdogan bi eşkere behsa Til Rifet û Minbicê kir. Di vir de hevkêşa Kobanê ango sînaryoya li pêşiya Kobanê çi ye û ji bîr neke jî ku Erdogan gotiye ev operasyona leşkerî ku werê encam dan wê bi awayekî tedrîcî ser navçeyê din jî berdewam bê. Kerem ka. Silav bo te û mîvanê te û temaşevanên Arkê. Bi rastî yanî Tirkan ew Erdogan yanî hikûmeta Tirkî çi carên behsa operasyonan kiriye xwestê bike û carê ku hinekî zirûfên siyasî li berjewendê wê tê dest pê dikir û bi kar dianî. Îro ez bawer im hinekî astengî li pêşiya wî projeyê Tirkiyê hatî nîşankirin. Jê yanî helwesta Amerîkî û Wezîrê Xaricî Amerîkî doh yanî eşkere digot. Ne razî ne ji vê operasyonê ji wî nûî dibêjin wê aramî û selametiya herêmê têk biçe, wê DAIŞ xurtir bibe, dostê me ku hevbendê me ne ku dijê DAIŞê kar kirine têne îşandin û DAIŞ we xurt bibe. Yanî eşkere Emrîkî dijî vê operasyonê hanin. Ez dibêm yanî di muxeyîla Erdogan de, di muxeyîla yanî rêveberên siyasî yê Tirkiyê û ekseriya wan wa dibînin têkçûna pirsa kurdî ye. Yanî tiştekî mantiq tê de nîne dibêjî wellahî ez ji bo ku penaberên Sûrî milyonekî vegerînim Lê miqabilî wê wekû birader Reşad dibêje rast e wa ye yanî tu milyonekî bîne miqabilî wê du milyon însanê dî jî tehcîr bike yanî çi mehne ji vê yanî vegera van kesê hanê ye. Îro hicet ew e. Hiceta dudiyan ino wela pkk ye, PYD û Qesed û yanî tiştê ku îro Rojavayê Kurdistanê ye hemû bi nav dike girêdan bi pkk ve. Ev hiceta sereke ye. Mixabin yanî pkk her car ew zerîe daye wan. Lê ez dibêm zerfên siyasî îro ne ne cahiz e, ne amade ye ji bo Tirkan ku zêdetirî yanî wek topbaran û wek çend mûşeka bavêje xelkê aciz bike belkî hinek birevin astengiya çêbibe li Rojavayê Kurdistanê. Ez bawer im îro wê di vî warî de bimîne. Mamoste Mamoste Mistefa li vê dê ji bîr neke yanî ku rêberiya di sê salan dema ku êrîşa Serêkaniyê hate kirin hinek rêkeftin navbera Tirkiye û Rûsya de Tirkiye û Amerîka de û qesedê jî yekî ca de me dibû ku heta seh kîlometrî wê ji sinûr dûr kevin yanî rêkeftin navbera Amerîka û Rûsya. Amerîka û Tirkiye û Rûsya û Tirkiye de hene. Yani Tirkiye kare bijî ka zû rêkeftina bicî bikim. Belê. Ji xwe li cihê ku şer çêbû li Serêkanê û li Girê Spî li wir yanî hêzên Qesedê dûrî sînor in aniha jî dûrî sînor in 30 kîlometre. Yanî ew cihê ku operasyon wan nav lê kir ku dijî wa her du herêma kirin Aniha wa ye. Yanî tu hicetê dîn nîne. Li Qamîşlo behsa wê nebûye, li derek dî behs nebûye, li Kobanî ji wê çaxê behs nebûye. Şerê ku çêbû, êrîşên ku çêbû, destêwerdanên Tirkî ku li her du bajarê Serêkanê û Girê Spê çêbû, li her du ka jî îro Qesed dûrî sînor e bi 30 kîlometr. Îzan tu hicetê zêdetir destê Tirka de nîne ku îro bêje lê enî nêzîkî sînor in. Ma Kobanî ji xwe li ser sînor e. Kobanî li ser sînor e temamen. Ez dibêm yanî ev Yanî mamoste Mistefa vê di niha Qesedê sê kîlometr dûrî sînor ketiye? Tevaya hêzên çekdarên ser. Belê li aliyê Serêkanê yanî wek îdariyên wek dibêjî Serêkanê û Girê Spî PYD dûrî wê ye yanî hêzên Qesedê dûrî sînor in teqrîben 30 kîlometr belê wa ye. Bila berê Serêkaniyê û Girê Spî bin destê Tirkiye de ne mamoste Mistefa ne gotiye careke dî operasyonê li dê encam din behsa Kobanê û Minbicê û Til Rifetê dike û metirsî li ser navçeyên din ê Rojavaya Kurdistanê heye. Erê qestê min ew rêkeftina hanê bi nisbetî cihê ku şer çêbûbû yanî wextê cîgirê Trump çû Tirkiyê û ew îtîfaqa han çêbû ne ji bo sînor giştî ji Dêrîkê heyanê Efrînê ne wa bû yanî li cihê ku şer çêbûbû bi nisbetî wir jî hêzên Qesedê yanî dûrî sînor in 30 kîlometr. Behsa Kobanê wê çaxê Kobanî ne di hundirê şerê ku çêdibû yanî Kobanî dervayî wê nabû. Lê îro tiştekî dîn tê gotin. Yanî bi qenaetê min Tirkiye dixwaze îstîfade bike ji hinek kaxezên ku îro têne meydanê bi nisbetî wan ji wan re baş e, dixwazin ji xwe re bi kar bînin ji bo ku tişkî nuh bikin. Îro behsa Finlanda û Swêd dibe ku têkeve NATO. Ewa dihesibîne wê bêje na ez qebûl nakim taliya talî îcaza cêra çêbe exî derbasî Kobanê be muqabilî ev na têkevin. Yanî va ku heta ji xwe re bi kar tîne. Wez'ê Ukrayna tiştê ku çêz be îro Erdogan baş dizane ji xwe re bi kar bîne. Ev e yanî çima berî 15 rojekî behsa va meselan gişkî tune ji dişkê ve hema Erdogan derdikeve dibêje wela ez dixwazim operasyonekê bikim û ez ê wa bikim û ez ê wa bikim û ez dixwazim milyonek penaberên Sûrî jî vegerînim. Ev yekî ê 15 rojê talî ye berî wê tiştek nîne. Ji wexta behsa Finlanda û Swêd dibe we têkeve NATO ev çîrok derket. Ez dibêm yanî her yanî hikûmetên çi hikûmet be li Tirkiye yanî Tirkiye wek dewletek di bîra wêna de nîne çareserîk siyasî ji pirsa Kurdî re bike ya ku parçeyê girîngî mezin li Tirkiye ebeden carekê ji lê nefikirê ku çareseriya siyasî jî re bike. Heku bike jî bi qenaetê min Kengî ev tewecuh li cem Tirka çêbû wê çareserîk siyasî bike, ji xwe ti ti yanî di nema dibîne, nema şîrîn e, nema jê re baş e ku îcar şerê xwe ya li Başûr bike ya li Rojavayê Kurdistanê bike. Baş. Ez dibêm lê yanî ew aqil nîne, ew tewecuha siyasî îro li cem Tirka nîne ji bo çareserîk siyasî ji pirsa Kurdî re her dixwaze wed'ê Kurd têk biçe, pirsa Kurd têk biçe, Kurdan bi çolaxê biêşîne. Ku yanî li cem wê tecrûba ke Başûrê Kurdistanê haletek wilo li Rojavayê Kurdistanê ji heku çêbibe dibîne yanî wedê Kurd gelekî li pêş dikeve û mecbûr dibe mustaqbelen ku çareserîk siyasî yanî ferhehtirî ku îro wanî heye ji wedê Baş e Kurd re bibîne. mamosta Mistefa Bi vê jî bibûre jî yanî ji bo wa jî ez dibêm hinkî astengiya dixuliqîne û dixwaze ve kata ji xwe re bi kar bîne. Ji ber ku ew aqilê siyasî li cem wan nîne ku çareserîk siyasî ji wed'ê Kurd re îca dixwaze bîtir têk bibe. Baş e mamoste Mistefa. Mamoste Behzad dixwazim li ser rêkeftina rawestim. Yanî rêkeftinê Tirkiye bi Rûsya re heye rêkeftin ku seh kîlometr çekdarên Qesede ji sinûr dûr kevin. Berê jî bi Amerîka re heye li ser avakirina navçeya aram û seh kîlometr. Yanî Tirkiye diyar dike seh kîlometre li gorî rêkeftinê zêdî seh kîlometrî naçe. Ev yek. Ya duê Qesede peyman dabû ku ji sinûr dûr keve lê dîsa li şûna ku dûr keve. Tekez dike ku PKK û baskên xwe li Rojavaya Kurdistanê li navçeyên ser sinûrî ne. Yanî nayê wateyê ku qesede ecelê li Tirkiye dike ku operasyonê encam bide û navçeyên Kurdî yek bi yek bike bin kontrola xwe de û ser asta navdewletî jî rêkeftinên Tirkiye heye ji bo bicîkirina rêkeftin hene ji bo encamdana operasyonê. Eger PKK dûr nekeve operasyon were encamdan. Yanî tişt xilas bûye em bêjin ki hevkêş xilas bûye bes maye Tirkiye operasyonê encam dê. Belê gelekî spas, silav û rêz ji bo te û bo mêvanê te û kesên guhdar. Gelek spas. Niha em nehatine vê dê de em nûçeyê li cerîda û mewaqeyê reghandinê em bînê vî ev gotiye vî ev gotiye. Ez bawer im kanaleka wilê ku bi hezara îro temaşevan hene guh didinê, ji wan re muhim e ku zanibin ku îro çi çêdibe. Yanî tu va kesên tînê gerek hinek analîz û tehlîl cem we hebe. Belê. Em ser hinekî yanî ew reh li cem me peyda bibe. Ne ez bêjim wele filan ev gotiye ev gotiye. Berî her tiştî mesela ku rêkeftina navbera Tirkiya û Rûsya de berî wê rêkeftinek heye di navbera Tirkiya û û hikûmeta Sûrî 98 Belê. îtîfaqiya ku navbera wa de hatî danîn ku Ocalan piştî Ocalan derxistin ku heq û maf dan Tirkiya ji 5 kîlometr û hinekî zêdetir ji heqê ew hikûmeta Sûrî heq û maf da Tirkî ku Tirkî tedexul bike operasyona bike wextê dibîne ku xeterek li ser sînorê wê heye xeterek ser wê heye. Ev 98 îro ev yanî tehdîdat û gefê ku Tirkî didê divê em baş zanibin yanî kî wê hicetê wê mehanê têxê distê Tirkiya de. Heger Tirkiya îro wek her du biradera gotî ino mesela wê têkirina û helweşandina a heq û mafê Kurda û talandina Kurda heger Tirkiya vê dixwazî baş e ezîzê min çima hûn nabêjin ev aliyê ha ev terefê ha vê hicetê têxê distê Tirkiya de û dibêje keremke were gel li gel ez ê vê bêjim mesela Tirkî ne tenê mesela yanî ev PKK PYD ev hicet e. Li gel stratîjiya Tirkî tiştnê dî hene. Îro Tirkiya dibîne ku ew jî parçek ji krîza Sûrî ye. Ser 1000 kîlometr navbera wê Sûrî de ye. 3-4 milyon kesên Sûrî bazdayîne li Tirkî. Li gelek hêzên navdewletî, hêzên herêmî di Sûrî de hene. Çi Îran bê, çi Îsraîl bê, çi Amerîka bê, çi Rûsya bê, çi îro Sûriye gelkî muhim e ji Tirkî re. Ji bo vê dixwazê dixwazê Tirkî yanî yanî stratîjiya Tirkî dixwazê ku yanî rolek wê hebê, dewrek wê di meselê de hebê. Baş e mesela Idlibê mane ne PKK bû. Mesela Idlibê Tirkiye kete tê de. Tenê wilê em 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 nekin îtarê ino mesela hema hemû Kurd û û Kurda pûç bike û na. Lê aliyê dî ya PYD ya PKK. Ji bo çê hûn van heceta, ji ber çê hûn van mehana didin dewleta Tirkî ku êrîş bikî. Yanî gelkî pîwist e ew meş derkevin. Yanî Tirkî ji kere dibêje ya bo Hizbil Umal Partiya PKK îro di Sûrî de ye. Belê. Ew êdî roja dî derkevin alê xwe dihildin û sûretê Ocalan dihildin û sûretê hevalê PKK dihildin. Ev dibê dibê wek dokîmentkî dikê belgeh di destê dewleta Tirkî de û falen PKK birde. Yanî ez dixwazim bêjim PKK bi va siyasatên xwe xizmeta stratîjiya Tirkî dike. Meşarî û projeyê Tirkî xizmeta wê dike. Yanî biraderek tiştexilî yê destpêkê bibûr navî wellah ez nizanim. Mamosta Reşad Silêman. Yanî mamosta Reşad ez ketim şikê min got vêya hevalê PYD ye qet nîzîk yanî mesela hemû ê xiste ku biryara 22 54 ew gunehbar e û ji xwe tu kes yanî yanî mesela gerek ew werin bê ku binêrê bêjê ino ya bo ya PKK ya PYD. Saha we, meydana we Diyarbekir e, Mardîn e. Îro ne li Qamişlo hûn werin tesfiya tesfiyet hesabat ware bikin, hûn ware bikin. Hûn îro em miletê me Sûrî Kurd ê Kurdistana Sûrî de keko şer naxwazin. Îro miletê me rehetiyê dixwazê. Miletê me ev 12 sal e nexweşî, tadarî, nerehetî yanî ev kar û barê bin wedayê wî yê meîşî ev nexweşiya ku tê re derbas bê. Îro miletê me ne amade ku bikevê di hamberê bibê bibê qurbaniya siyasatên PYD û pkk. Kerem ke ya PYD ya pkk here here sahatel Tirkiye. Ne sahatel Qamişlo û Kobanî Baş e baş e mamoste Behzad dubare vegerim cem te. Mamoste Reşad yanî ez ê bêm ji gotina te dest pê bikim. Te got ku Tirkiye plana da dirêjê û heta ku em bêjin hebûna Kurdî nehêlê li Rojavê Kurdistanê. Lê dîsa heman ew pirs divegerê kî wî mafî didê Tirkiye, kî wê bi wa behaneyan ji bo Tirkiye durist dike heta ku Tirkiye derbasî Rojavaya Kurdistanê be. Yanî dema ku li her berî du roja sihê mehê ji Qamişlo heta Dêrkê dema ku dimeşin û ereba ji navçeyê din tên weke kirêçî wa ji xwe re digirin bi rojane îş dikin tên sûretê Abdullah Ocalan bilind dikin û piştevaniya xwe ji bê PKK'ê didine xuyakirin. Ev çi ji bi çi rengî xizmeta Tirkiye tê kirin di wir de? Baş, ez ê pirsekê ji mamostê Delal Mamoste Behzad. Behzad bikim. Belê. Eger PKK neba Belê. di vê kêşeya me yê Sûriya de û a Kurd em beşek jê ne, eger PYD neba wê pîlanê Tirka çi ba? Dixwazim vê ji min re bêjî. Wê helwesta Tirka çi ba? Wê ev ba nerîna min de û wê belkî girantir ba. Bes ev gotina ez diştexilê bila ew cewaba te bide bes egerekê diştexilê belê belê. Ew peyva min got ramana min got dîrokî ye. Ev dîroka Kurdî wilo hatiye. Kêşeya Kurdî ev 600 salê wê ev halê wê ye ji aliyê Tirka ve û ji aliyê dijminê Kurda gişî ve ji aliyê van dagîrkerên welatê me dagîr kirine eva ne ji aliyê gişa pirsgirêka me ev tewsîfa wê ye ev nav û nîşanê wê ne. Baş. Pirsa didwa. Pirsa didwa. Ev projeyê eskerî û projeyê sisya yê çara ye ev projeya û yê di berî wî û berî wî û berî wî li çiyayê Qendîlê û Kurdistanê û Zaxo û bakurê Kurdistanê li ser 10,000 kîlometr. Ehdafê wî amancê wî PKK Tirkiye. Amancê wî siyasî ne eskerî ne. Yê kî mamoste? Ez pirs dikim. Ez armancê PKK Tirkiye. Ne Tirka, amancê Tirka, amancê hikûmeta Tirkî, amancê Serkirdeyên Tirka hukamê û ruesayê wê amancê wan ji qeweta eskerî û ji kêşeyên eskerî û ji hereşeyên eskerî siyasî ye yan eskerî ye? Eger siyasî be em ê dikarin şirovaya xweşik bidin. Anî vê dirê ez pirsê ji te bikim ev yek ya duê cewaba pirsan bide. Te xwenîşandanên PKK berî cewaba pirsan bide ez bide mamoste Behzad bersiva xwe bide ew cemî disekine. PKK dema ku dê wêne Abdullah Ocalan bilind dike. Ji Kobanê, li serê Eldir Minbicê, li Til Rifetê, li Qamişlo, li Dêrikê. Belê belê. Tirkiye li ser sînor bêje û PKK rêkxistineka Rast. he terorîstiye li ser asta Rast. navdewletî. Tirkiye Yani bêje. wir de qesede û PYD çi ji Tirkiye re dibêjin, çi ji Tirkiye re durist dikin, dixwazim vê zanibim. Baş du mesele hene. Belê. Yek jê eger em piçekî kûr bifikirin û binerin, em şirove bikin karê PKK. Belê. Di berjewendiyê Kurdî de ne bêtir ya di berjewendiyê Tirkî de ne? Ev yek. Ya duwa Kurd, miletê Kurd bi tarîxa xwe bi, bi melayînê xwe bi PKK negişt. Çareserkirina kêşeya Kurdî li Tirkiya hilû cê re tune ne ille PKK re. Mamoste Reşad. Tê miletekî gunehê PKK bişewitîne ya bira em bên ber nuqatnê eqlanî û mantiqî. Cem min ya girîng mamoste Reşad. Kerem kir. Pirsa min ya girîng. Mijara min ya îro Tirkiyeyê operasyonên ser navçeyên encam bidê. Sê navçeyên Kurdî xistin bin kontrola xwe de. Behana Tirkiye bi eşkere Tirkiye dibêje PKK li wê dirê û PKK rêxistineke terorîstî ye, metirsiyê li ser ewlehiya min a neteweyî dirust dike. Ez ê wa devera ji PKK'ê pak bikim. PKK roja duê her hevdem di nefsa rojê de alê Ocalan alê PKK suretê Ocalan bilind dike. Yanî ev jê re dibakê çê dije çê xwe tewsîfê bike. Ev şaşîtî ne. Şaşîtiyê me ne, PKK ne, Kurdê me ne yanî bîma mana. Mantiqê eskerî dibêje tu nikarî du cara di ber yek ciyî de şer bikî. Illeh wextê projeya te ya eskerî têk çûbe. PKK tu projeya wê eskerî têk çûyî birayê delal. Bes Tirkiye wextê çareseriyê bigere, çareseriyek siyasî û mantiqî û bi rêk û pêk û dijwarî û tehde û azarî negihîn miletê ser sînor, Tirkiye wê çareseriyê bi kêşeya Sûrî re bibîne. Tirkiye wê piştgiriya qerarat û muqerratê duwelî bike. Baş. Mamosta Behzad, Mamosta Mustafa dora te jî lê zê derfetê bidime te Mamosta Mustafa. Mamosta Behzad kerem ka tu bersivê bide. Her du pirsyara sê tekî. Pirsa kirî ku pkk neba taban pirsekî îftîradî ye. Gelo ê tirka çi kiriba? Ez ê wek nimûne jê re bînim. Ma gelo ku pkk li Kurdistana Iraqê de ku li Qendîl de li wa cihê dî neba heceta leşkerê Tirkiyê heba ku her car êrîş bike û qesf bike wa mintîqa xira bike? A wê heba. Deqetî ji kerema te. Ji ber berê hebû, berê hebû. Ev ya bi tîfaqiyatê kevin in, bi Iraqê û bi Saddam re hebûn. Ew tîfaqiyatê kevin keko hingî ji 83 mueskeratê PKK li Kurdistana Iraqê de ne. 83. Heştî û pêncê û şeşê peyman navbera PKK û nîzama Saddam Husên de hebû. Hinga Helebçe çêbûyî, PKK hevalbendê Sedam Husên bû. Hinga întîfade re bûyî, meqeratê PKK li Zaxo bûn, li Mûsil bû, li Duhokê bû, li Silêmaniyê bû. Ezîzê min, bila em ne durû bin. Bila em tişta miletê me, miletê me nifret kiriye, ji ber va nêrînê ha ev nêrînê şaş, ev nêrînê ku hinek bila cesaret cem me hebê. Em dibêjin Çima meclisa kurdî zeîf e? Ê keko ê weke we di vê meclisê de ji xwe ev meclisa ne zeîf e, meşlûl e. Ev ji ber ku pîviya we me ba, ji ber winê miletê me talan bû, miletê me koçber bû, miletê me nema ew baweriya ku dayî we nema êdî tê we ezîzê min. Yanî pkk îro hicetê didê dewleta Tirkî tu dibêjê baş e ev tere me. Ino pkk dewleta Tirkî zulm û tahdarî li miletê Kurd kir ev nîqaş ser der e. Tu dibêjê û taybetî piştî hatina Erdogan ev gotina te taybetî ev tu dixwazê teref narazî bike ezîzê min. Tu jî zanî û ez jî zanim. Di tarîxa dewleta Tirkî de îtîraf bi heyîna Kurdan nehatiye kirin ku miletek in. Erdogan hat got, got qediyek heye û pirsek heye, medrese vekirin, Berî Erdogan, berî Erdogan, berî Erdogan. Ozal, berî Erdogan. Deqekê mamoste, deqekê mamoste, dikarî dest Ez dikarim ser ser wê jî ji te re biştexilim. Hate tesfiyekirin mêrik. Mamoste Behzad eger kurtî. Bes kurtî ez ê bêjim. Niha behsa Tirkut Ozal kir. Keko Tirkut Ozal 83 ez ê vê jî ji biraderê xwe re bêjim. 83 de di programê xwe yê întîxabî de got go ez ê hol bidim ku pirsgirêkên Cinûb Şerqî Anadol ez hel bikim. Ne go Kurd Yani behsa Kurdistana Tirkî. Baş. Heştî de. Keko pişre ji hevalên Partiya Yekîtiya Demokratîngî hindan bûn di berleman de çend kes in. Ji wan re got ez ê pirsgirêka Kurdî hel kim. Piştî wê salekî qey ji PKK dihate xwestin vê mubadera ha alîkar bê pê re an pûç bike PKK dest karê xwe çekdarî kir 84 85. Baş e mamoste Behzad. Avî kir ev mubadera ha. Ez ê dubare vegerime cem te derfetê ji dime de mamoste Reşad. Naxwazim mafê mamosta Mustafa Cuma bi. Baş e mamoste Behzad. Mamoste Mustafa ez ê bêm ser tweeteka Mezlûm Ebdê du roje derbarê êrişa Tirkiye de dibêje ku operasyona Tirkiye bi sedan hezar derbider û û ew ê di encamê de çi bin wê karesatbar bin. Yanî di vir de ji ber dixwaze ji bîra xelkê bê ku li Efrînê PYD û qesed PYD bi xwe zêdî 300 hezar Kurd li Efrînê derbider û koçber kir bi neçarî û bû sedem ku. Tirkiye derbasî Efrînê bir. Serêkanî û Girê Spî bi heman şêwe tevaya xelkê wê Kurdê wê derbider û penaber bûn. Her hemû jî ew sedem e ku pkk baskên xwe li ser sînorên Tirkiye Rojavayê Kurdistanê hene. Behaneyan bi wan dirust dike. Niha jî di dema ku Mezlûm Ebdê vê tweetê dide ji navçeyên bin destê Qesede bi xwe de ji serê heyva pênca ve heta ke îro Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Faşîst dest bi xwenîşandanan kiriye. Xwenîşandanên hemû daxwaza serbestberdana Ocalan dikin, de piştevaniya PKK dikin. Yanî di vir de bi vê tweetê Mezlûm Ebdê çi tiştî dixwaze veşêrê, bi çi rengî vê tweetê dide? Kerem ke. Belê ez berî wê dixwazim tişkî bêjim yanî mijara me divê nebe em ji xwe re li hevdu vegerînin em yanî wezekî siyasî îro şîrove dikine ne şîrîne îca em bibin bi xwe bi xwe ji xwe re li wî hev kevin li hevdu vegerînin. Yanî ez bawer im kesê me nas dikin yanî roj bi roj Û çi carê me deng kirê, çi carê me nivîsandê li cem min yanî wez'ê siyasî gelek zelal e. Ji bo yanî kes nebe wesî li ser kesî her yek nêrîna xwe yê siyasî dibêje mumkîn e mero rast be mumkîn e mero xelet be. Lê ez dibêjim yanî pkk bil esas çêkirina dewleta kûre ya tirkî. Di zemenekî de hatê çêkirin ku îmkana şoreşekî kurdî serrast û baş hatiba pêkhatin. Lê Tirkan a sexte çêkir ji bo ku têkeve xizmeta wan. Ji roja çêbûye pkk di xizmeta dijminê Kurd de ye, carek tenê karê wê neketê xizmeta miletê Kurd û pirsa Kurdî. Ji bo ku ev çîrok Car car em lê venegerin û hevalê me, birayê me kak Diyab jî yanî dilê wî cî keve. Ne eno em em îro şîroveyek siyasî ji wez'ekî re dikine. Mumkîn e yanî bi ecelebûn hema em yanî sixêfa nekin pkk. Mumkîn e yanî ji ber tu halek siyasî şîrove dikî. Li vir ez bêm çi Twîttera Mezlûm Ebdî be çi xeyrî wî nabe. Wed'ekî gelekî xerab vê cemaetê pêk aniye, bane dane destê Tirka ku ku Tirk heq bidin xwe ji bo destêwerdanê carekî din li Rojavayê Kurdistanê bikin. Yanî karê ku dibe bi rastî min jî dît va çend rojê hanê çend xwepêşanda li Kobanê û li derê dî çêbûne, Sûretê Abdullah Ocalan e, yanî sloganên wan in, yanî eleb ne ne yanî al ne ne alê Kurdistanî ne, tiştek çê dibe bi rastî eşkere ji Tirkan re dibêjin werin têkevin Rojavayê Kurdistanê. Ev karê ku dibe çi bi biryarê wa be, çi di bin re be, di ser re be, bi yanî bi destê wa be, ne bi destê wa be, bes tiştê ku tê holê tê xuyakirin li ber çavan hemû proja Erdogan bi cî tîne û dihêle ku Erdogan va gefê hanê li Rojavayê Kurdistanê bixwe ji ber ku xeletê ku ew wina dikine bi rastî ew xeletî yanî bane ye ku ku Erdogan bêje ez ê têkevin Rojavayê Kurdistanê. Lê îro ez dibêm wez'ek siyasî heye ji bo em yanî bi kêbarî hema ji aliyê min ve ez wa fêm dikim. Ez dibêm wez'ek siyasî heye ne temamen rê dide Erdogan ku carekî dîn destêwerdanekî nuh Rojavayê Kurdistanê bike. Ez dibêm belkî heta demekê jî topbaran in, mûşekan bavêje yanî serê xelkê bêşînê, tirsê bifirê nav xelkê. Yanî mamoste mamoste Mistefa pirs li vê derê. Bi rengekî çawa? Mamoste Mistefa pirs li vê derê ez dixwazim wê dê xuya kirin. Yanî êrîşa erdî, zevî, li ser erdê nayê encamdan li gorî ku te da xuya kirin. Bi tenê di rêya top avêtinê û balefiran ve wê berdewam bike. Bi qenaetê min, belê, bi qenaetê min niha nîne, niha nîne, belkî deh rojê din çiye bibin, muadelat ne bêne guhertin, ez nizanim, lê gor niha heyî Erdogan nikare tecawuza yanî teleba Emrîkana bike ku ino destêwerdanekî nuh li Rojavayê Kurdistanê çênebe, tu şerê nuh çênebin. Erdogan wê tecawuza yanî vê helwesta siyasî Emrîkî bike û bike, Ez dibêjim yanî yekî baqil be yanî karê dewleta xwe bi rengekî meqbûl bike wê neke ye. Baş e mamoste Mistefa. Mamoste Reşad weke endamê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê li Herêma Kurdistanê te amade yî. Belê mamoste Behzad. Dora min e, dora min e. Mane me bersiva bersivek da lê niha dora min e, heqê min e ez bersivê didim. Mamoste min bersiv dora te da te. Bes dîsa ez dibême cem te ne mişkil e. Mamoste Behzad vir de ez ê ruxsetê ji te wergirim mamoste Reşad. Mamoste Behzad dixwazim wê bidî xuyakirin. Şeva borî roja ku Erdogan ew tişt ragihandî ku wê li Til Rifat û Minbicê êrîş û eger were encamdan operasyonê her du navçe were encamdan. Qesede li Til Temrê, li aliyê Dirbêsiyê, li aliyê Girê Spî yanî top arasteyî Wan navçeyên bin destê Tirkiye û grûpên çekdar de kir. Tirkiye dest bi cih dever bi giştî topbaran kir yanî şev kire roj bi topbaranê. Li eger li Tirifetê û min bi cih were encam dan yanî vê de ji ber çi qesedê ev kiryare ha encam da? Na mamosta em naxwazin vê meselê weke mamosta Mustafa Cima gotî em hema dubare bikin. Yanî Yanî ji xwe gihayî bawerîkê û gihaya bawerîkî ku pkk hicetê û derfetê û mehana têxê destê dewleta Tirkî de. Yanî îstratîciya Tirkî bi rêya pkk bi rastî pêk tê. Ez ev ev şik û şibhe tê de nîne yanî. Berî Efrînê jî me got ya bo willa vê werin Efrînê. Ya pkk heger heqîqet tu naxwazê miletê me talan bibî, tu naxwazê miletê me eziyet û nexweşî ser de werî. Ka ku e'lan bike vekişe ji Efrînê bila îdare xelkê Efrînê îdare bikin. Ya bo ne ne encûmena kurdî jî xelkê Efrînê bila îdare bikin. Na û em ê dinyayê xirakin û em ê muqawemê wa muqaweme dawî bû çê. Bi hezara xortê me hatin kuştin. Bi sedhezara koçber bûn. Her wiha Kobanê û her wiha Serê Kaniyê. Belê. Siyaset keko firset e. Siyaset yanî elîba siyasetê mewazîn qîwan e. Ku îro Tirkî ku vê firseta ha vê derfeta ha îstiglal nekê yê kengî îstiglal bikê? Yanî îro Rûsya razîbûna Tirkî dixwaze. Çima leşker û quwatê Rûsî Mamosta Behzad, Mamosta Behzad ez ê te bibirim vê derê, vê derê ji ber eger wext gelek min dixwazim vê pirsyara ez tê te bikim. Weke Kurd, weke miletê Kurd, weke tevgera Kurdî çi ji we tê xwest? Da ku rêgirî vê operasyonê were kirin ango rêgirî were kirin karesat îdî Kurdên Rojavaya Kurdistanê tûşî karesatan nebin. Kare madem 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 PKK hazir e û madem kewadirê PKK hazir in miletê me hê jî kewaris werin pêşiya wê. Lê ez dixwazim vê bêjim ez ê dîsa bêjim Firseteke ji dewleta Tirkî re îro muwazîn qîwa ji salihê dewleta Tirkî ne, mesela ku Amerîka nerazîbûna xwe dike ku tim ew mantîqa cem Amerîka ne mişkile ye. Bi rastî ez dibêjim ew meselê e'lam in, em hinekî nerehet in ku êrîş bibe û ma êrîş nebe, ev jê re ne muhim e ji Amerîka. Efrînê jî welê bû, Serê Kaniyê jî welê bû. Firseteke jê re Amerîka û Ewropa îro Tirkiye ji wa re muhim e ke welatekî xurt hêza diduê ye di hilfa NATO de, di mewqeyê wê jiyosiyasî gelkî muhim e. Her wiha Rûsya jî jê re muhim e û musteid in vê meselê. Tişta dî ez ê bêjim, mesela Tirkî ne ev tenê ye keko. Yanî Tirkî Erdogan eşkere dibêje merhele merhele gav bi gav yanî musteid in heta bigihin endî werî. Ev yek. A di duê pirsa te ser tevgera kurdî keko ji Stalîn pirs kirin go wellahî Vatîkan nerazîbûna xwe dê xuya kirin go ma çend debabê Vatîkan hene go wella debabê wî nîye go dev jê birde. Keko hereka kurdî ma çi ka çil cem hereka kurdî heye ku ez ê bersiva te bidim ka çil cem heye çiqa qaxetê wê hene yanî. Baş mamoste Behzad. Serê hereka kurdî binêre miletê me çi bi sera hat. Ew jî gunehbar e. Baş e mamoste Behzad. Mamoste Reşad weke nûnerê ENKS weke te da xuyakirin ku ne PKK sed behaneyan bo Tirkiya durist ke heta ku operasyona encam bidê. Ev yek li gorî gotin te ku te da xuyakirin. Wilo yan na? Ne PKK û baskê wê ne. Ji ber ev saeteke te bûyî rengî da xuyakirin. Eger hebê nebe Tirkiye. Ev yek. Eger ne ew sedemin kî sedem operasyonê re encam dan, ENKS, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, çi jê tê xwestin bike? Weke ENKS çi jê tê xwestin? Heta ku rêgirî li vê operasyonê were kirin. Biraderê Zinar, em wek siyasetmedarê Kurd bêtirê me em Guftugoya me, dana û stendinê me û nerînê me gelekî nizm in. Îhtirama min ji hevala re û îhtirama min ji siyasiya re. Yanî ew em ji tev de dibêjin dijmina PKK çêkirî. Belê. Ne? Avaya belkî em ne muxtelif in tê de. Belê. Lê gelo ji me re çêdibe em qediya Kurdî a dîsê ez ê tekîd bikim û dubare bikim a dîrokî a mesîrê miletê me Em îxtîcal bikin di PKK'ê de çê dibe? Bi çi şerîetê Tirkiya wê hereka Kurdî bi temametê wê bi rengekî bi vî rengî bi wî rengî dibin gelek enawîn û û şiaratê emnê qewmê Tirkî û menatiq amîne û nizanim çi û çi û çi. Baş e mamosta Reşad. Eger PKK îxtîcal neke kî sedem e? Sebeb kî ye? Yanî wê gişî tev bibî ji bo mesela PYD'ê. PKK ne wilo ye. Rast e cizek jî heye. Cizekî muhim jî. Îro eger menzûrê eskerî tu bineri wilo ye. Ema menzûrê siyasî em binerin ne wilo ye. Menzûrê siyasî ehdafê wê dûrtirin û kwîrtirin û firetirin û û qediya me gişî diber xwe. Em ji menzûrê kurdî dibêjin. Hevalê Behzad meselen dibêje mesela gişî ne hesr bikin kurdayê. Ez bi Bes ez wek kurdekî ez menzûrê kurdî tesîra athar û ew ê wê Karaney vê li ser qediya min çi ne? A vê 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 kêşeya eskerî ser qediya min çi ye? Dûr em wek siyasetmedar dîse ser min sekinin. Ev kêşeya eskerî, ev hêrîşa eskerî wê çi encama bide? Ence wê hilûna ji me re bîne, wê hilûna Sûriya re bîne? Bi tekîd na. Eger em wek nerînek eskerî û tehlîl û û fikir û piçkek zanebûn, em ne xuberayê eskerî ne her wiha. Lakin em Meseleyê zanin bê şek û şibhet girêdayî bi ehdafnî siyasî bi û îro Erdogan di avek çirav de nêçîra xwe dike. Wed'ê dewlî musaid jê re hatî zêdeyî hedefekî û amancekî pêşiya wî heye. Weke ragihandkar her ji her kurdekî tu bipirsî aliyek bê bû bê sebeb sê bajarê kurdî werine ji dest dan. Bêhtir 500 hezar wê jî teqrîben 700 800 hezarê Kurd werin derbiderkirin. Ciwanên Kurd bi bê leşkeriya neçar a bidê kuştin nêzîkî 3000 kes navbera kuştî û birîndar de ber navçeyên Erebî de revandina zarokan bi sedê bi hezaran re zarokên Kurd ev hemû Çi nabe pêweriya îxtîzar kirin ku qediya Kurd Rojavaya Kurdistanê me? Kî bû sebeb ku nisba Kurda li Rojavaya Kurdistanê bû sihir sar salî? Yani bes dixwazim tu gotina xwe ji min re şirove bikî yanî. Gotina xwe ji te. Kî Kurdî pirsî vê gotin ji te re bêjim. Baş e, zor baş. Kêşeya me em nikarin û çê jî nabe qenaeta me de. Em bikin van van peyvê hêjayî te got em bikin muberrir ji hicûmatê Tirkar û xêrî Tirkar. Em karin bikin muberrir kêmayî û şaşîtî û û xerabiya pkk a înîkasê dike li ser me, li ser Kurda û dibe muberrir ji meclisa Kurdî re heger îro di wecihê pkk de sekiniye ne bi xayatnî din, ne bi xayatnî em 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 edewatin ya alavin destê dijmina de wek pkk gelek cara ana me tiyam dike em em alavin û amarazin di destê Tirka de ne bi vî rengî ye. Ew muberrir divê ji me re bê dane. Em bêjin pkk yek, do, sê, hûn şaş in, hûn wilo, wilo, wilo we qediya me têk biriye. Em ez bêjim Tirka bikim mehane ji Tirkan re bê miwt û pkk gişî bikuje, pirsek din. Pkk em parastin, em parastin wek wek mentiqa me. Kengî parast? Em parastin. Di vî şerê bi DAIŞ re em ji bo me parastin. Em ji bo me parastin, ji bo miletê Kurd em parastin. PKK muhima ku hebû hat xwe parast û ew projeya xwe parast miletê me jî ê nav de penaber bû proje proje çi mamoste proje PKK çi proje eger heyanekî ev 45 sal em nizanin projeya çi ka bes Kurdî li Sûriyê Rojavaya Kurdistanê projeya çi Projeya Rojavaya Kurdê projeya niştiman perwerî û û netewî tune. PKK ji derdê tune. PKK ne dewleta Kurdî qebûl dike û ne siyaseta Kurdî qebûl dike û ne yekîtiya niştîmanî û Kurdî qebûl dike. Baş zê be pirsa min a talî. Ene kesa çi jê tê xwestin? Enekese çawa? Enekese çi jê tê xwestin niha? Enekese jê tê xwestin yekrêziya wê, tefahuma wê, naskirina dost û dijmin, siyasetek dirust û bizane û bi ilmanî û karê xwe bi rêka aştî û li gor qerarat û muqerratê ê duwelî û alemî wî kariya min. Em nerîne te enekesê bi vî erkê ha ku te got te hejmartin. Nûneratiya miletê Kurd kir û ew parastin ji operasyona leşkerî. Parastin ne parastin ev siyaseta me sebeba. Ev siyaseta me 70 salî. Ev siyaseta me emrê 70 salî. Belê. Neyî. Mamosta Mistefa Partî Demokratî Kurdistan mezintirîn partî li Rojavayê Kurdistanê. Çi jê tê xwestin dema niha de di dema hestiyar de? Belê bi rastî jê tê xwestin ku yanî hewldanekî siyasî, dîplomasî xurt bike li gel yanî etrafên zûlhêz. Ez dibêjim ev îro tiştekî wek wekî wacibekî zerûrî ye li ser wêna ku bi vê muhmahanê rabe. Zêdetirî wê ez dibêm Encûmena Nîştimanî Kurdî û dewra PDKS tê de yanî hemû kes dizane belkî dewrekî sereke be tevî yanî ez îhtirama xwe ji hemû etrafê Kurdî re didim xuyakirin. Ez dibêm bi hevdû re îro lipitandinekî siyasî bi zû bi lez yanî tê xwestine ku dikaribin derkevin. Gelek cîhatên dewlî bibînin û vî wez'ê hanê şîrove bikin yanî ev wez'ê hanê girêdaye bi misteqbelê yanî bi pirsa kurdî ve girêdaye bi misteqbelê avakirina Sûriyakî dîmokratîk û tê de mafê hemû kesan cê xwe bigire bi vê misteqbelê ve her cîhatan bi rengekî yanî sereke hatê girêdan. Ez dibêm şixulekî baş tê xwestin bi rastî lê mixabin ez nizanim wê wê çi yanî berhem jê derkevin eva girêdaye bi bi wê çalakiyê ku karibin îro pê rabin. Lê li vê re yanî ez dixwazim tiştekî yanî piçekî hinekî feretir. Niha mewdûê me Bi qenaetê min yanî pkk ye, PYD ye, QSD bi ciwanên şoreşgêr in, ew alê radibin Sûretê Ebdallah hemû yanî mihaneyan didin destê Tirkan ku destêwerdanê bikin. Lê gelo yanî mewdû fi'len ev e yan yanî stratejiyakî Tirka heye ku wed'ê Kurdî ji ber ew dihesiyan Îqlîm Kurdistana li Iraq bû îqlîmekî distûr girêdaye bi hikûmeta merkezî ve bi distûrekî feretir. Ew bitirsin ku îqlîmekî Kurdî li Rojavayê Kurdistan jî ji Kurdistana Sûriyê pêk were. Ev dixwazin vayê bihêlin têk biçe. Heku PYD be bi re'yê min yan Encûmena Nîştimanî Kurdî ba carekî dîn wê Tirk bixwazin vê gava hin bavêjin. Baş e mamosta Behzad dawîn pirs ez ê arasteyê te bikim. Li gorî pêşveçûn ku niha heye, hevkêşên ku niha hene, pêşeroja Kurdan Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ev mesele ji xwe taybet di Sûrî de pirsgirêka Kurdî girêdaye bi rewşa Sûrî tevayî. Û rewşa Sûrî tevayî girêdaye bi rewşa mentiqî yanî çareserkirin rastî jî destên ev duwelê fail, duwelê ku wek Amerîka, wek Rûsya, wek Ewropa çareserkirin destê wa de yanî ew dikarin mesele vê meseleha çareser bikin. Ne Kurd dikarin û ne rejîm dikare yanî qerar û biryar nema êdî destê ne rejîmê de ye, ne di muxalefê de ye û ne destê yanî tevgera kurdî de ye yanî muadele bi vî rengê heye divê ev dewletên Te çi pêşbînî dikê mamoste Behzad? Te çi pêşbînî dikê? Te çi pêşbînî dikê? Ez ez bi rastî yanî bi rewş bi vî rengê ha bê Yanî taybet Kurdistana Sûrî ku rewş vî rengî ha bê miletê me gelek yanî nexweşî li demê pêş yê bibînê yanî ev siyasatên ku miletê me bibê dehiya va siyasat û muxamerata û bibê dehiya ejindatên alînê nav netewî yanî bibûr herêmî Ev tadarîka zor li miletê me dikê û nexweşîka mezin ser miletê me de tê. Miletê me dahiye ye bi rastî. Baş. Gelek spas ji bo wê. Mamosta Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd û gelek spas ji bo mamosta Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo mamosta Reşad Silêman endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya ENKS ku bi min re bûn li bernameyê de temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.